Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bînerê têja silav li hewe bin, ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Wekî di xeleka borî jî de me gotî, di jiyana Seydayê Bedîuzzeman de hindek muhetat yê teyîn bi rastî gelek giring in, belê mixabin ew ê ew kesê li ser dinivîsin xwe lê nakene xwedan û berfirehî behs jê nakin, çikî wan divêtin Evî tiştê hej bîra xelkî bibin. Layê şemiya giringtir ew bû pişikdariya Seydayê Bedîuzzeman di bizava rizgarîxwaza Kurd de û berevaniya wî ji mafê di Kurd de û hebûna wan û ziman û rewşenbîriya wan di xeleka borî de wekî hewedîtî û me behs jê kirî bi kurtî û bi lezûbez. Me got Seyda yek ji wan siyasiyê di Kurd bû yê til destpêka sedsala bîstê li dorê sala 1980 heta 21ê pişikdariyeka ya karîger ed bizava rizgarîxwaza Kurdî de hebû. Ed xeleka vê carê de eger xwe di hez ketin çendekê em dê îşaretê deyne pişikdariya Seydayî ed bizava rojnamevaniya Kurdî de kanê ya çawa bûye. Aşkera ye em hemî dizanîn Ku karwanê rewş karwanê bi rojnamevaniya Kurdî em bêjîn li sala 1898 ê dest pê kiribû li paytextê Misrê ku Qahîre ye demê rojnama Kurdistan derketî. Piştî ragihandina meşrûtiyetê Di dewleta Osmanî de li sala 1908 ê rojnamevaniya Kurdî heta hedekê baş pêş keft û werar kir û gelek rojname û kovarêt Kurdî derketin ji layê komelêt siyasî yêt Kurdî ve li wî demî û ji ber ku Seydayê Bedîuzzeman endamekê berçav bû û yê karîger bû di van komelêt siyasî yêt Kurdî de û di xeleka borî de me got Seydayê Bedîuzzeman bi xwe dibêjitin, Ez endam im di heft komelaya de, ji bilî komeleya Îttîhada Muhemedî, ev her heft komele tenê jî ew bûn yê di bizavit kir ku mafê di Kurda bi dest xwe ve bînin. Seyda endam bû di van komelê tenê de û ew tate hejmartin wek rewşenbîrek û siyasiyek û zanayekê dînî jî yê Kurda yê berçav li Stenbolê li wî demî. Kanê berê xwe bideynê Pişikdariya Seyday di vê vî layehenê de çawa bûye? Seyda tê tehejumartin êkê ji rojnamevanê di Kurd yê destpêkê yê pêşeng û hevalîniya wî digel rojnamevaniya Kurdî bo sala 1908 ê di zivritin û ya berdewam bû heta sala 1920 ê çunkî piştîngî wekî em hemî dizanîn rojnamevaniya Kurdî li welatê Tirkiyeyê nî hatiye çêkirin, hate qedexekirin û êdî kovar û rojnameyên kurdî derneketin. Li vê re dê îşaretê ples deme pişikdariya Seydeyê tendek van rojname û kovarê te de çi bi kurdî derketibin yan bi tirkî belê kurda derêxistbin û li dor mesela kurda bidin. Ya yekê rojnama Şerq û Kurdistan. Eve êkemîn rojname bû kurda li Stenbolê derêxistî bi zimanê tirkî li heyva çirya yekê ji sala 1908 ê û sernivîskarê wê Bedriyê Meletî bû û li ser hejmara yekê nivîsîbû heftiyê du cara ev rojname dê derkevtin. Bedîuzzeman êk ji nivîserê di vê rojnama hebû û ewî di hejmara yekê de herçi ya yekê nivîsînek yanî meqaleyek li bi navê Kurd dîsa muhtac in ewî di vê rojname de belav kiribû di hejmara yekê de venîşan hindê ye ka wî agehdar bû Ev derketina vê rojnamahe berî derkevitin lewa pişikdarî bi nivîsîneka xwe tê de kiribû. Melûm ev nivîsînahe jî bi zimanê tirkî bû. Rojnameya duê ya ku Seydayî pişikdarî tê de kirî di berhevkirinê de û nivîsînê de rojnameya Kurd Teawun û Tereqî bû. Ev rojnamehe zimanhalê Komela Teawun û Tereqîya Kurdî bû. Hejmara êkê li 22 heyva deh sala 1908 derketibû û hejmara nehê wî ya domahiyê li hevdey heyva êk sala 1909 derketibû. Xudanê wê Tofîqê Silêmanî bû, ew ê piştî hingî bi navê Pîremêrd hatiye niyasîn. Û Seydayê Norsî bi nivîsînê di xwe yê di kurdî jî û yê di tirkî jî pişikdarî tê de kiribûn û ji nivîsînê tu yê di me dîtîn di vê rojnamehe de Ey gelî Kurda, ev bi zimanê kurdî bû, tijmara yekê de belav bibû. Her wisa çi bo Kurda muhtac e? Ev e tijmara duwê de belav kiribû û gotara dewrê dînî di jiyana Kurda de ev e tijmara şeşê de belav kiribû. Yanî şeş hijmara Seydayê Pişikdarî sêya de kiribû, yanî sêyêka wan. Rojnama siyê rojname Wulqan bû û ev e rojnameyeka tirkî bû. û zimanhalê Komela Îtîhada Muhemedî bû. Ev jî çend hijimarek jê derketibûn, Seyday çend nivîsînek yê dînî bêjîn bi zimanê tirkî di vê rê jî de belav kiribû, wekî Bijî şerîetê hêja û Bijît şerîetê Ehmedî. Kovareka di jî hingî li Stenbolê derdiket, navê wê Jîn bû, ev li ser navê Komela Tealî Kurdistan belav bibû, li salê 1918 û 1919 derdiket û 25 hijmar jê derketibûn, heta hijmara bîstê sernivîskarê wê Hemzeyê Miksî bû û Hemze Begê Miksî yekê ji şagirdeyê Seydayê Seîdê Norsî bûn, sernivîskar piştîngî bû Memdûh Selîm. Seyda yê nêzîk bû ji vê kovara hinê ji ber ku hejmareka feqiyê wî em bêjîn yan şagirdeyê wî tê de kar dikir û gotara Seyda ye ew berî nihe Teawun û Tereqî de belav bûy bi navê Ey Kurda careka dî di vê rojnamehe de hate belavkirin. Hejiye bêjîn ku Seydayê demê nivêsînêd xwe di van rojname û kovara de belav dikirin, li bend çend naveka bûn, wekî Mela Seîd yan Seîdê Kurdî yan Mela Seîdê Meşhûr yan Bedî'uzzemanê Kurdî. Piştî bo me diyar bûy ku Seyday bizaveka yanî berdewam û xurt hebû di xizmeta Edebiyat û rewşenbîrî û siyaseta Kurda de li wî demî li domahiya vê xelekê me divêtin dergehekî dîtirê vekeyîn di jiyana Seydayî de ew jî rêbaza Bedîuzemanî di perwerdekirin û çaksaziyê de. Em dizanîn Seyda yek ji perwerdekar û çaksazê navdar bû di dîroka Kurda de li vê sedsala domahiyê. Lew me divêtin çendekî em behsê evê çendahinê jî bikeyn. Demê Seyda Hişta Feqî ewî hizir çaksaziyê de dikir û ev me berîn ke jî pitir ji carekê behs jê kiribû, çaksaziya di medresê di Kurdistanê de, çaksaziya di menheca de, çaksaziya di rêka gotina dersa de, yanî ewî xemeka giring ya mezin ji fêrkirinê dixwast ku em vê fêrkirina hinê, perwerdeya hinê Çaksaziyê bêxîne tê de. Demê mirov hizra xwe di wan kawdana dadiketin yê di ku Seydayê Bedîuzemanî jiyana xwe tê re derbas kirî û berhemê bi gaziya wî ve hatî di jiyana wî de hêşta û piştî wefata wî jî em ê dibînîn berhemekê baş bi de'wa wî ve bi gaziya wî ve hatibû. Lew ev e bû me hindê aşkera diketin ku ew binaxeyê wî rêbaza xwe ya perwerdeyî û ya çaksaziyê li ser ava kirî Rêbazeka mikum bûye, lewa berhemekê baş pê ve hatibû, vêca me divêtin em li nik vê rêbaza hinê jî çendekê rawestîn. Carê em li destpêkê dê bêjîn armanca Seydayê Bedîuzeman ji vê çaksazî û perwerdeya hinê ev e bû, ew îslahê biketin. Dirîşmê wî wekî yê pêxembera berî wî û yê mirovê bijîn zana jî her ev e bûye, În urîdû îllel îslahe mestata'tu. Armanca min ew ez çaksaziyê bikem û çaksazî hindê dixwazitin mirov waqiekê xerab hebitin xirab ketin wî waqiî û li şîna wî waqiekê baştir ava ketin. Êkemîn pisyar li virê id ête kirin ev e ye, Erê êkê ji şertêt xerabkirina waqiê nebaş û çêkirina waqiekê dîtirê yê baş ku evê karêhe evê kiryara hem bijîne kiryara çaksaziyê erê ev e hindê dixwazitin ku îlle mirovê çaksaz ber bi tundiyê ve biçit û dijwariyê bi kar bînitin û xwe ber bala biketin û bi destê xwe belayê bînte serê xwe, da hingî xelk bijin eşhedû bîla ev e mirovekê çaksaz e û evî çaksazî divêtin. Bersiv li vê sedsala domahiyê ew kesê di navê çaksaziyê axiftîn li cîhana me nexasim mirovê dîndar eger em berê xwe bideynê ew di bersiva vê pisyarê de yê dibûyne Du pişik yanî du destek. Destekek hindek li wê bawerê ne ku bêyî hebûna hêzê û bikarînana tundiyê mumkin nîne çaksazî bête kirin û heta mirovê çaksaz tûşî mîhnetê nebitin ew ne li nik Xwedê û ne li nik xelkî jî ji rastgoya nayête hejmartin û xebata wî nayête qebîlkirin lewa divêtin Ev ê te dibêjin, lazim e em berib dijwariyê ve biçîn û heta em waqi'î biguherîn eger xwe Encamê wê têçûna serê me jî biten, lazim e em xwe jê nedeyne paş. Çunkî diyarkirina rastiyê ezîztir e ji parastina. Rihêt me. Beramber vê komeka dîtirê hebû, ewan digotî çaksazî şert nîne demê mirov çaksaziyê diketin île mirov tundiyê bi kar bînitin, belkî mirov dişêtin bi rêkêt aştiyane çaksaziyê bînitin û şert nîne jî heta mirov çaksaziyê biket île mirov biçitin kunstenga xirabiyê bi azirînitin û xwe berbala biketin. Seydayê Bedîuzeman ji kîşk ji van herdu desteka bû û ewî menhecê xwe yê çaksaziyê û perwerdeyê li ser çav vekiribû, Eger xwe di hezketine ve dê mijarê xeleka bêt bitin, ez ji bernameyê me heta hemû hin careka dî digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira hewe.